Kampa Hol ku demekê nêzîkî 60,000 DAIŞî û malbatên wan, zarokên wan tê de bûn, metirsîdartirîn, xeterdirîn kamp bû li cîhanê bi rastî. Wê demê di bin kontrola hêzên Kurdî de bû, niha bi temamî vala bûye ew kamp. Piştî ku hêzên Kurdî jê derketin vekişiyan, ew kamp ketibû destê hikûmeta Sûriyê, ketibû destê Şamê. Bi hezaran DAIŞî jê reviyan. Hinek diyar e li ku derê ne. Amerîka yên Iraqî anîne Iraqê. Lê gelek reviyan e, ez vê ji we re bêjim, wenda ne. Li ser reva wan HSD daxuyaniyeke Wezareta Navxwe ya Sûriyê derewîn derxist. Hikûmetê gotibû, piştî vekişandina HSDê ji hol, hejmarek ji malbatên çekdarên DAIŞ'ê reviyane. Li gorî îdiaya Şamê, HSD ji nişkê ve kamp vala kiriye û artêşa Sûriyê piştî şeş saetan gihîştiye wê derê. Ev vê yekê valahî çêkiriye û bûye sedema ku DAIŞ'iyên tê de birevin. Ev îdiaya hikûmeta Sûriyê ye. Lê HSD dibêje êrişên çekdaran, çekdarên ser bi hikûmeta Şamê ve ew neçar kirin ku ji kampê derkevin. Her wiha tekez dike ku êrişên çekdaran û tevgera derxistina tevlêheviyê ji aliyê DAIŞ'iyên girtî ve di nava kampê de bi hev re bûne dibêje. Tiştekî plankirî bû di navbera DAIŞ'iyên kampê û çekdarên ku ji derve êrişî HSD'ê kirine. Hesedê dibêje ji ber ku şer gihîştibû ber dîwarên kampê, wan ji bo parastina jiyana sivîlan, ji bo ku karesateke mezin çênebe û di nava kampê de şer dernekeve, ew jî ji nava kampê derketin. Kampa Holê hatiye valekirin. Piştî vekişîna Hesedê ji kampê, Hejmareke zêde ya malbatan jê revîn. Dîtvanekî ji deverê jî vê yekê piştrast dike. Hêzên Sûriya Demokratîk vekişiyan û çekdarên eşîran hatin. Kî xwest here çû, kî xwest biçe çû. Otomobîl hatin û xelk birin û çûn. Malbat bi tena serê xwe çûn. Heta dawiya sala 2025 an zêdetirî 24,000 kes li vê kampê diman. Lê li gor Wezareta Navxwe ya Sûriyê dema ew gihîştîn kampê tenê 6500 kes lê hebûn. Wezaret HSD bi revîna malbatan tohmetbar dike ku bê hemahengî li gel wan û Hevpeymaniya Navdewletî ji kampê vekişiyabû. انسحاب قوات تنظیم قسد منه بشکل مفاجئ. Hêzên Sûriya Demokratîk ji nişka ve bêyî te hemahengî û agahdarkirina Wezareta Navxwe yan Hevpeymaniya Navdewletî vekişiyan. Dema ku hêzên me gihîştin, wan dît ku ji ber vekirina kampê bi awayekî bê serûber rewşên revê yên komî çêbûne. Hinek pasevanan bi çekên xwe cihên xwe hêlabûn û bendên navxweyî jî hatibûn rakirin. Hêzên Sûriya Demokratîk jî bersiva tohmetên hikûmeta Sûriyê da. Hesedê got, Dema komkirina hêzan û pevçûn gihiştîn derdora Kampa Holê, li hemberî aloziya bi zana bûn û di nava bêdengiya navdewletî de Hesede neçar ma ji kampê vekişe. Her wiha got, Li ber kamîreyan çekdarên hikûmetê dest bi derxistina malbatên çekdarên DAIŞ'ê kirin û operasyonên qaçaxiyê Zêdetirî heftiyekî bi awayekî eşkere û belgekirî berdewam kirin. Hikûmeta Sûriyê bi hinceta xirabiya jêrzemîna kampê û rewşa ewlehiyê, li dawiya Sibatê dest bi valakirina kampa Holê kir, ew malbat ji bo kampeka Helebê veguhestin. Rêxistina Çavdêriya Mafên Mirovan jî roja Duşemê di raporekî de ragihandibû ku çarenivîsa nêzîkî 8500 kes in ku li kampên Bakurê Rojhilatê Sûriyê yên malbatên çekdarên DAIŞ'ê diman, hê ne diyar e. Li Sûriyê bihabûneke zêde çêbûye, bi taybetî di meha Remezanê de ev bihabûn barê xelkê gelekî giran dike. Xelkê Sûriyê dibêjin fêkî, şînkayî, goşt, derman her tişt li wê derê biha bûye. Ji ber wê yekê dema diçine ser sifreya fitarê jî tiştê ku dilê wan dixwaze li ser wê sifreyê nabînin. Nirx gelek hatine guhertin. Beriya Remezanê erzantir bûn. Niha ji fêkî bigire heta şînkatî û heta goşt û derman jî her tişt biha bûne. Pere bi kesî re nîne. Weke mînak firoşkarê şînkatiyê. 10 karton dikirîn û difirotin. Niha tenê kartonekê dikire û ji ber kirê, karker û tiştên weke van bi nirxekî giran difiroşe da ku qezenc bike. Eger bazirganên cumlê nirx ji bo her kartonekê tenê nîv dolarî zêde bike, ev yek dê bandorê li hemû nirxan bike. Em xwe weke welatiyên din dibînin. Em ji hilbirîner dikirin û bi bikarîner difiroşin. Lewma em xala peywendiyê ne. في شهر رمضان المبارك عادة. Di meha pîroz a Remezanê de daxwaza li ser madeyên xwarinê bi awayekî berçav zêde dibe ku ev yek jî bi awayekî xwezayî dibe sedema hinek bilindbûna nirxan. Em ji bo avakirina bazarên gelêrî kar dikin ku daxistinên taybet di navbera 10 û 25 ji sedî de pêşkêş dikin. Niha li parêzgehê gelek bazarên wiha hene ku welatî dikarin pêdiviyên xwe yên sereke bi daxistineke herî kêm 20 ji sedî li gorî bazarên asayî bikirin. Em rojane çavdêriya bazaran dikin ji bo kontrolkirina nirxan û misogerkirina kalîteya kelûpelên ku tên firotin. بضبط الأسعار وضبط جودة جودة المواد التي تباع في الأسواق.